Rasiya biyara pekeke ya li dola balisan u xalifanê çi ye? Li şeva 5 îlonê yekîneyeke pekeke li devera dola balîsana serbi navçeya xalifanê bu armanca firokeyên bifirokevan yên Tirkiyê. Ji deqên destpêkê yên vê bûyerê medyaya pekekê wekî her carê hewl da ku berpirsyaretiya bûyerê bixin stûyê hêzên pêşmerge. Çapemeniya pekekê bûyer wekî pedekê û pêşmergeyan êrişî gerîla kirin nîşan da. Paşê gotin ku çend gerîla dîl ketine destê pêşmerge. Lêbelê vê bûyerê pir cuda rûdaye. Bi rastî şeva 5 îlonê çi qewimî? Li gor agahiyên ku darka mazî ji çapkaniyên herêmê bi dest xistine, li herêma bi navê geliyê balîsanê yekîneyeke pekekê ya ji 5 kesan pêk tê dibin hedefa dronên tirka. Her wiha di nava agahiyên ku hatine bi dest xistin de ev yekîneya pekekê ketine nav gundên li ser rêkav bi têlsîza biçûk û telefonê axivîne. Ji ber vê yekê ev yekîne demek berê ji aliyê firokeyên keşfê ve hatine şopandin. Di êrişa destpêkê de yekser 3 gerîla jiyana xwe ji dest didin. 2 gerîlayên mayî jî bi birîndarî xwe digihînin nava bexşeyên gund. Yek ji wan gerîlayan dikare biaxive. Ji bo alîkarî gazî gundiyan dike. Rewşa birîndarê din pir giran e. Hêzên pêşmerge ser agahdariya gundiyan hatin cihê bûyerê. Her 2 birîndar xistin ambulansê de û ber bi nexweşxaneyê ve bi rê dikevin. Di rêda gerîlayê birîna wî pir giran hêj negihaye nexweşxanê jiyana xwe ji dest dide. Gerîlayê din radikin nexweşxanaya hawar hatinê. Lê medyaya pekekê dest bi servîskirina derewan kir û ragihand. Ji şeva borî ve pêşmerge banga teslimbûna birîndaran dike. Gerîla jî ji bo xwe radestî pêşmerga nekin şer dikin. Welê dixuye ku pekekê dixwaze li ser dola balîsan banga fitnê û fesadiyê bike. Lama çîrokên derew dibehîne û tevî ku tu zanyarî û agahiya pekekê ji vê bûyerê tu neyêjî. Ji ber ku tu pevçûn di navbera çekdarên pekekê û pêşmergê Kurdistanê de çê nebûne. Hemû gundiyên gundê tarawê û xatê yên ku bûyer lê qewimî temaşe kirin dema ku pêşmergeyan çekdarên pekekê yên birîndar bi ambulansê rizgar kirî. Heta tu bi şev heya danê êvarê medyaya Tirkiyê bi hinceta çima pêşmerge bi ambulansê çekdarên pekekê rizgar kirine êrişê herêma Kurdistanê dikirin. Ragihandina pekekê jî bi tometa pedekê ew îxbar kirine êrişî ser hukûmeta herêma Kurdistanê pedekê dikir. Ne tesadüf e ku endamên dewleta Tirk û aligirên pekekê bi hevra êrişî pêşmerge û barzanî dikin. Pekekê û dewleta Tirk bi hevra bi salaya dixwazin herêma Kurdistanê wekî şeytan dest nîşan bikin. Heman tişt li devera dola balîsan û xelîfan hat dubare kirin. Yanî gerîlayên birîndar bang li gel dikin ku me rizgar bikin. Pêşmerge gerîlayên birîndar didine pişta xwe û digihîne ambulansê. Lê pekekê bûyereke wiha dilêjî manipüle dike û ku bike mijara fitnê û fesadiyê. Pekekê dizane ku herêma Kurdistanê ji ber hesasiyetên siyasî daxuyaniyeke fermî nade û nikare bibêje. Li ser banga wan me gerîlayên birîndar rizgar kirin. Ji ber vê rastiyê jî pekekê we dibîne ku meydan ji wan re maye û agirê fitnê gur dikin. Gelo heker hêzên pêşmerge jî bi şêwazê pekekê bersiva pekekê bidin dê çê bibe? Hukûmeta herêma Kurdistanê hêzên pêşmerge û rêveberiya pedekê tevî hemû bêrêzî û fitneyên pekekê jî bi şêwazê pekekê bersiv nade. Di rastiyê de pêşmerge Kurdistanê tu carî çekdarên pekekê nekirine armanc. Duan 3 salên dawiyê de pekekê 12 pêşmerge şehîd kirin û bi dehan zarok jî sêwî hiştin. Lê pêşmergeyan li tu grûb û yekîneyên pekekê nexist. Heger hêzên pêşmerge li dijî pekekê bikeve nava liv û tevgerê, bawer bikin hêzên pekekê yên li devera Behdîna Nûgarê ku Murat Qereylan jî di nav daye nikarib bariyekê nan jî peyda bikin. Li gorî rewşa etnîgariya herêmê eger pedekê bi rastî îstixbaratê bide hêzên Tirk û êrişan koordîne bike, li derdora Amêdiyê garê yek gerîla jî namîne. Hêza ku vê herî baş dizane pekekê ye. Lêbelê rexmê vê rastiyê jî pekekê rojava xwe ya siyasî didomîne.
احتماله که مازن او دی وک پار در روژین پیشیا مدا لعوروپا و ترکیه و هر وحا کمپانیه که لدیجی حریمه کردستانه بمشینین و کسی فناتیک و نزان لدیجی پدکی و حکومه دا کردستانه درشما بقیرن گلو بگر لکودره پیکار بگر دی نابرا کندین تارای و خاطه یه گلی بالیسان رودا گلی بالیسان دکه نابرا نافچه رانی حریر و خلیفانه دا او حریم به هوایی 170 کیلومتر دور سنوری ترکیه ایه هکه گریلا بر روژان بمشه نکاره عسکری ترک به چاوان ببینه پرسا یکیم کته بیرام رو به اوه گلو چکتارین هکه که جبو دیجی دولتا ترک شر بکلی بره آنجی جبو دیجی هزین پیشمرگی کردستان شر بکلی بره هکه که دخوازه لقنطارا پایتخت کردستان حوله ری خواه تبگیر بکیو دولتا ترک بده دیو خواه بینه ناوه جرگ باشیر کردستان و پاشه جی به بختی لپیشمرگ کردستان بکه کرتیا چیروکا بویارا پینجی ایلونه لدورا بالیسان قومی به کرتی کرمانجی اوه